Vladimir Putin Serokê Rûsyê doh seredana bingeha Hemêmîm ya esmanî ya Rûsyê li rojhilatê bajarê Lazqiyê yê Sûriyê kir. Ji aliyê Beşar Esed Serokê Rejîma Sûriyê û Sergî Şuigo Wezîrê Berevaniya Rûsyê pêşwazî lê hate kirin. Kenala Rûsya El Yewm serbar kir û got ku di civîna di navbera Botîn û Beşar El Esed de, Potîn got ku hêzên Rûsya û çekdarên rejîma Esed yek ji hovîtirîn û dirindtirîn rêxistinên terorîstî ji nav bir û da xuyakirin ku rast e hêzên Rûsyê wê ji Sûriyê vekişin lê ew qurbaniyên ku hêzên Rûsyê dane nayên jibîrkirin û eger careke din grûp û rêxistinên terorîstî serê xwe li Sûriyê hildin ew ê bêne jinavbirin. Ji aliyê xwe ve ajansa TASS ya Rûsyê eşkere kir ku Botîn biryar daye ku bingeha Himêmîm ya esmanî li Lazqiyê û bingeha Tertûsê ya avî li Sûriyê wê bimînin. Ajansa RIA ya Rûsyê got ku Botîn gotiye erkê şerkirinê li gel grûpên çekdar ji Sûriyê bi dawî bû û pêtivî bû hêzên biçek bêne jinavbirin û ferman kir ku hêzên Rûsyê ji bo bingeha Himêmîm û bingeha Tertûsê vekişin. Ji aliyê xwe ve ajansên nûçeyan yên Sûriyê eşkere kirin ku Vladimir Putin ji Beşar el Esed re serokê rejîma Sûriyê re gotiye ku Rûsye wê li gel Îranê û Tirkiyeyê hemahengiyê bike ji bo destpêkirina proseya aştiyê li Sûriyê. Her wiha serbarkirin û gotin ku Putin ji Beşar el Esed re gotiye ku ew dixwaze Kongreyê Niştîmanî yê Sûriyê dest pê bike û wê vê mijarê di çarçoveya civînên xwe li gel serokê Misir û serokê Tirkiyeyê gotûbêj bike. Piştî biryara Botîn bi vekişana hêzên Rûsyê ji bo bingehên Himêmîm û Tertûsê li Sûriyê, Dîmîtrî Pîskov berdevkê fermî yê Kremlêna Rûsyê ragihand ku pêdivî nake ku hêzên Rûsyê bi awayekî berbelav li Sûriyê bimînin û Rûsye wê berdewam be li bombebarankirina terorîstan li Sûriyê.